Nerîna me re ke wek dibêje ke hizbik wetenî em dixwazin ino ehzabê me yê Kurdî ehzabê îdara zatî gişt li hev rûnên wek dibê bigihên qerar kê bi hev re ru'ya kê biqedimînin ji Şamê re û ana demanatê Rûsî hene ino heqekî bidin Kurda. Bes yanî ehzabê me yê Kurdî û heya niha îdarê ew negiyane bê çi dixwazin ew çi heqê wa yê dide yanî destûra Sûrî de wela çi metalibê wa yê. Hêviya me yê giş li hev rûnên xîlafatê xwe deynin terefkî bigihên tişkî û em îro ro bi yanî vê fikrê re ne fikra Mu'temer Qewmî gi wek dibêje qeraratê wa ji wa bi merceya wa ji wa bi ne li her kes û yanî li întîmaa wa ji ku re bi. Em dixwazin dîsa em terkîz bikin heqê Kurda li Şamê, heqê Kurda di destûra Sûrî de ye. Dev ji metalibê diberdin yanî her hizbek merceya wê li ku ye, metleba yê çi ye. Îro ro tê xwestin ino Kurd giş li hev rûnên û dawa heqê xwe bikin û berê xwe bidin Şamê û em ser vî tiştî dişixulin ême.